Di her kêliya derbasbûna vê dîrokê de careke din hemû êş û bedewiyên giranbiha xwe di şexsê gulûmorên vî welatî de dubare dike. Dîrok di her serpêhatiya gulûmorekî de xwe ji nû ve dineqişîne. Yek ji ji van neqşan bedewiya deşta Dêrika Rengîn a bi sonda xwe bi cudiyê Mirada tê nasînê. Çiyayê Beroj a ku dagirkeriya Osmaniyan navê wê kiriye Qereçox weke her carê îro jî di berbanga sibehê de li bin dara Mirada li benda dayika Hogir bû. Gelo di wê berbanga sibehê de wexta ku roj derketiba dayika Hogir li benda çi bû? Gelo dayika Hogir li ser çiyayê Beroj Çend paç bi dara miradan ve girêda û destê kîjan lehengê vekirine ew paç. Çawa ku zarokên vî welatî tu caran ji tema azadiyê têr nebûn û li kêleka vê jî tu caran bêrûmetî nepejirandin. Îro jî bi sekneke xwedan bîr û bawerî di her kêliyên vê berxwedanê de Dilwêrekên weke Ebîd, Mehmûd, Payîz, Mazin, Xeyrî, Hisên, Hîlal, Çîçek û Nûrî de mohra xwe li dîrokê dixin. Me ev lehengî û berxwedanî îro di şexsê Dayika Hogir ya fedakar û fedayî de dît. Dayika Hogir xwebûyîna jinan û kombûyîna mîrasa jinê ye. Di hemû pêngavên vê şoreşê de xwedî kedeke pir mezin bû. Çawa ku gera li heqîqetê xebata herî hêja ya mirov e û mirov jî ew hebûn e ku heqîqetê gengaz dike. Dayika Hogir jî di hemû peyvirên xwe yên şoreşgeriyê de bê hesab, bê dudulî li pey gera xwe ya azadiyê baz da. Him bû dayik, him bû heval û hem jî bû parêzvana vê dozê. Li bajarê Kaniya Şehîdan Bû mêvanê Îsmaîl, Dîlan, Sozdar, Hogir, Ehmed û Zinarê Bedew. Bû mêvanê Xebat, Ferhad û Hevrîna Dilwêrek û careke din bû mêvana Cudiyê Mirada. Dîrok îro şanaz e, bextewar e ku qehremanên nû mêvanên wê ne. Dirêsin ji awazên hêviyan destanên nemirbûyînê. Bi dîmenên ku azadî jê re secde dike. Dê kêfxweş be ey dîrok û pêşvaziya mêvanên xwe yên dilwêrek bike. Wa gelê Dêrikê berê xwe daye warê xebatan da ku nameya wefayê radestî te bike. Waye şervanên azadiyê îro radikin tabûta nemirin vê axê û soza tolhildanê didin gulîsorên Dêrika Rengîn, Sozdar, Mihê, Remê, Cudî, Demhat, Dayika Hogir û hevrêyên wê. Erê dayika Hogir, bira dilê te yê mezin rehet be û çavên te li pişt nemîne. Îro gulmorên vî welatî sozdar in. Bi Dîcle sond xwarine ku hetanê tolê hilnedin wê mirad bi cîh neyên. Li bendê be dayika bedew, li bendê be. Wê cudiyê mirada ji te ra mizgîniya azadiyê bîne. Wê şervanên vê dozê yên sondxarê rakin ala azadiyê. Dem hat. Bû xwestek, dem hat, me hesreta we kişand, lê îro jî em li ser vê rêkê ne. Me dil da vê rêwitiyê û soza azadiyê da. Niha jî di hemû rêwitiyên xwe de em nobetdarê soza we ne.